إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Xubdana baş, xubdana baş de. Warin, warin bu xubar warin. Warin, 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 warin. Me serkugeha da girt û em serkeftî bûn û me rêjeyeka baş ya genimê bi dest xwe veyna. Belê demê Yûzersîf hatiye hemî leşkerê wa bi dijî me rastiya. Lewma hinde serbazî me jî hatine kuştin û hindek jî birîndar bûn û ez jî hatime birîndar kirin û em neçar bûn zivrîne. Xulî bi serê te were Padiyamûn. Pişt rastim eger Yûzersîf nehat ba wêrê, tu birîndar nebûye û bi selametî gehişt bûye perestgehê, ez ê li wê bawerê Exnaton netrawestiya û da tola xwe veget û da vê perestgehê bi serê me danî te xwarê. Û çi pê nevê tê her vê çendê ket. Çi guman têdanîne, hewa hindît leşkerê Exnetonî hêriş kire ser perestgeha me. Erê pam di nûke çi Erê bêje min nûke em dê çawa şên ew me jî hişkiya te kirî bû te qerebû keyn. Divêt em ber singê wa bigirin çi ku hêza Amûnê neya lawaz e. Ka ew hêza tu jê dibêyî. Belê pa ev xelkê hinê net amade kirîne. Êk metirsî tinê bi serê wan bêt ew dê hewlê revînê ken. Hat û çû ew xelkekê neşehrezana û ewana çi serbor şeradanînin. Me çi çarê dînînin vêt em ber singê wa birastîn da ku vê perestgehê parêzîn. Day xwe qurtal keyn ne perestgehê. Di vî demî de perestgeh ya li ber metirsiyê ji ber karê te yê çepel. Ez rêka qurtalbûna perestgehê baş dizanim. Belê pa ez neşêm nûke çil te bikem. Dê çil min key. Bêje wan helgire bila erebanan berhev ken ez dê çim nûke. Eve te çil bere. Ez diçim daxwaza lêborînê Şex Natonî kem. Berî ew leşkerekî bi ser me da bînte xwarê û kuştarekî li verê çiket û me hemiya ji nav bed. Serkirdayetî û desthilata perestgehê nûkeyê destê min de Elîx Mahoyê mezin. Bediya min eve tu çi dikî? Ez dê te keme jûra te ya perestgehê ve heta ku ez biryarekê didem. Eger em guh xwe bideyne te, em hemî dê îne kuştin. Hîn zanin eger em xwe bi dest leşkerê û zersîfî ve berdeyn, êdî ev perestgeha mezin bo me namînîtin. Hîn bû çi di rastiyayê ne, werin bene zîndanê ve. Nabîtin ew ji zîndanê bi derkevit bê fermana min. Eger wî hewldanê derketinê kirin, bikujin. Eve tu çi dikey bediya Amon? Eve mezintirîn kahinê perestgeha Amonî ye. Bila kes mayê xwe di vê çendê de neket. Eger hîn hevkariyê digel min bikin bo amadekirina xelkî û paristina perestgehê, ew dê ji nîka rizgar bîtin. Ser vê bêmifahiya vê bersîngirtinê de divêtin hîn harîkariya wî bikin. Bibene jor ve. Ewe soz da min ku hevkar bin gel min bo amadekirina xelkî. Ev ca bila kes bê kar nemîn tel vêrê. Eve fermana kahinê here mezin e, divêt em harîkariyayî bikeyn. Fermana şahê min hate bi cih înan di ragihandina ayînê niyê fermî de û bangewazî bi hêlana ayînê Amonî hate ragihandin. Herwesa gelek kes jî bûne arîşe di rêka me de, ji ber hindê me gelek dîvelankê di Amoniyê digirtîn. Cenabê Uzersîf daxwaza hatina jor diket. Çi çêbûye cenabê Yûsersîfî? Tu bo çiyê damayî? Evrûke Bediyamûnî serkirdê perestgeha Amûnî gel çendîn serbaza hêriş kirin ser kogehên Genmîl Tîbe û bi dehan kuştî û birîndar dîv xwe hêlan û revîn û çûn û wana di vî agirê berdene kogehê di Genmî belê pa me nehêla. Û çi nexweşî negihiştine te? Nexêr sopas bo Xwedê. Belê pa vê rîdanê gelek dilê min ê êşandî. Gihiştiye wê radê ku kahinên perestgehê nîva rojê hêrişê bikene ser serbazên me û kokehê digenimî. Hêjayê min ez te pişt rast dikem ku ew kesê pişt vê rîdanê de dê bi tundiyê ne siza dan. Dê kahinê perestgeha Amonî bersiveka tund beramber vî tiştî wergirin. Horenhop, baş goh xwe bidê. Fermana min bo te, perestgeha Amonî ji nav bibe. Peykerê Amonî li axê bi dew dergehî bigire û kahina ji perestgehê bi derêxe. Nebe egerê rêtina xînê. Belê pa hemî têkdera bigire û sizayekê baş bide wana. Fermana te, piştrast be dinûke fermana te hête bi cih înan. Ev edê kî ve çi xatîna min? Wisa diyar edê çiye geryaneka dî? Ez neşim zêdetir bêhna xwe fireh kem. Min divê tu bizanim ka dê Yûzersîf serkevît yan ne. Ev şer e, şerê xwedawendê Misrê ye digel xwedayê Yûsifî. Min divê tu min bizanîn ka dê kî bi serkevît. Her çende bo min ya diyar e, ez zanim dê kî bi serkevît. Divêt hin berevaniyê ji ayînê xwe bikin. Divêt hin berevaniyê ji ayînê bav û bapîrêt xwe bikin. Dê werin nê ayînê we êt metirsiyê Dê werin de. fermûne peristgehê. Wala gelek xwarineka xweş a çêkirî. Dê fermûn. Werin xweşiyê jê bînin. Xwarineka gelek a berfireh e. Dê werin. Destîriyê nedene Dê fermûn. çi kese Dê ku xwarinê ji xwe bên neke. amûnî ji nav bibin. Ew amûnê hinde sala xizmeta me kirî. Divêtin em baweriya xwe pê bînîn. Me çi pêdivî nîne xwedawendekî, ew ê çi hizraneke ji bilî têrkirina zikêt kahin û xizmetkarêt perestgeha xwe û ji cihê xwe nalivît û bes bo berjewendiya kahinêt xwe kar diket. Hîn xwe nexweşiyêt me nakene xwedan. Erê rast e we. Tu gawirî. Yûzersîvî hîn hemiyê kirîne gawir û bêbawer. Erê, min nûke bawerî bi ayînê xwedawend Amûnî nemaye û ji cihê xwe jî nalivim û çi car jî berevaniyê ji wî nakem. Fermon, Werne di perestgehê ve xwarineka gelek xweş a çêkirî. Mafê wan ew berevaniyê ji Amûnî bikin çimkî ev e çendîn sal ew zikê dixwêt mezin Amûnî têr dikin. Kerem ken, kerem ken werne jûr ve, xwedawendê Amûn di harîkariya Xatîn, hewe ken, kerem Xatîn te çi ye? Çi nîne, çi nîne. Ji nişkekê ve bîra min li tiştekî hat. Erê cihekî li vara heye ez birîn meha xarê. Xatîn, Xatîn te çi ye? Tu bo çi dikeye girî? Bîra min li hindek tiştê borî hat. Ez bi Xwedayê Yûzersîvî sîn dixwim ku Yûzersîfî pêşbîniya van roja dikir. Min bi xwe gulê bû. Rojekê Yûzersîfî pertûkeka gotina ser paşeroja Misirê bo Potîvarî dixwend. Wisa di pertûkê de diyar kiribû ku dê rojek hêtin hemî ciyawazî di navbera dewlemend û hejarê di Misirê de dihêne ji nav birin û di wî demî de Amûnî çi dî velang namînin. Yûzersîfî got, Ev çenda he dil ser destê zelamekê xwedayî an ku hinartiyekê asmanî ev çenda he dil ser destê wî rîdet. Anûke ez yê wî zelamê asmanî ew ê xwedayî bi wê caniyê hinartî ez ya dibînim. Geleko seyr e. Ka bêje min ev çenda henî Yûzersîfî li kîrê zaniye? Ev eya rûn e. Ew pêxemberekê ji layê Xwedê ve. Xatîn. Bêje min ma tu naçî berevaniyê ji perestgehê bikey? Bîne hizra xwe, ma tu rojekê ji rojane Xwedawenda perestgeha wî bûy? Berevaniyê ji perestgehê bikem da dijayetiya Yûzersîfî bikem. Hîn gelek bi xêr hatin, hîn gelek bi xêr hatin. Rastî Amûn jî gelek heş hewet ketin. Kerem ken, kerem ken bixwin. Bixwin û nefreta li ser dijminêt Amûnî bi perestgeha Amûnî barînin. Kerem ken bo wê perestgehê ya gelek xêr û bereket dayne axa Misrê. Ya gelek cara xelkê Misrê ji ayşe û nexweşiya qurtal kirî, vêca bixwin û nefreta lê barînin. Qedaf emin hewtibî bikevin. Nefretê Xwedawenda ser Yozarsîfî. Em hemiyê li hîviyê. Eger Yozarsîf ji dil yê zîrek e bila bête di perestgehê be. Ev bi hezarehan sala bab û bapîrên me li ser rêka Amûnî çin û hemiya giyanê xwe gorî wî kirin. Ew li berî me hemiya bûn û em ji dil dîfoa çîn. Ew ên giyanê xwe gorî Amûnî dikin. Amûn dê çavdêriya wan ke dil cîhana her û her ya bê dumahî. Dê bixwin, dê bixwin! Xwedawend Amûn dê ewe parêzî. Derfetê nedene dijminê Amûnî Heta em hewtibî bikevin. Nifirînê Amûnî ser wan bin. Nifirînê Amûnî ser wan bin. Erê em dê bû çî hînî biyan yek û şivanekê li berpazî dihêt û aynekê nîvî te nafa xwe bab û bapîrên me da. Ev ca nabît hîn ser vê çendê razî bin. Şahê Misrê Exnatonî bû eyarek destê Yozersîfî de. Ewî xiyaneta li Amûnî kirî û gawiriya xwe ya bo diyar kirî. Em nahêlin ew serkevin. Perestgeha Amûnî çi cara namêrîtin? Bimirî dijminê Amûnî! Bimirî dijminê Amûnî! Bimirî dijmin! Bimirî dijminê Amûnî! Yozersîfî kevin. Yozersîfî kevin. Dijminê Amûnî! Bimirî Amûnî! Her bijît Amûn, her bijît Amûn, her bijît. Perestgeha Amûnî çeperê hemî layengerê xwe ye. Dê werin, kerem kene jûr ve.